evinin u carekidin emdibejin be fedakariya ve u be xuyna ve hevalan destanin berxwedaniye u destanin diruka gelê kurd carek din xwecinû ve vedike u di şexsê heval arîn heval zozan heval destîna u heval jiyan de tevahî hevalên jin yê ku di vê berxwedaniyê de şehîd bûne bûne sembola jina kurd ya berxwedanvan heval arîn wekî hevalekî di cara yekem em bêjin li Rojavayê Kurdistanê û bi navê Yepejê li hember van faşîstên Daiş bombe li canê xwe pêçan û bi berxwedaniyekî mezin xwe feda kir û xwe di nav rihê wan de teqand û di dîrokê de em ji çanda Edûla Şengalê hatine ya ku evîndarê axa xwe bûye û bi vî awayî jî bûye destan ji çanda Zerîfa û Beseya hatine ya ku leşkerîtî heta xwîna xwe ya dawî di xwe de dane çandin ji çanda Zîlanan û Leyla Qasiman hatine yê ku xwe xistin bombe û di dilê neyaran de teqandin û herî dawî jî bê heval arîn bê heval jiyan bi heval zozan û bi hevala destîna carek din û tevahî hevalên jin û hevalên xurt bi qûmitan û yapiya xwe re niha berxwedaniyekî gelek bêhempa li wê derê tê meşandin û em dikarin herî dawî vê jî bibêjin em soz didin wekî jin wekî Yepeje wekî Yepege jî ku em ê heta ku em li ser piyane heta ku yek jî ji me heye em ê nehêlin ku dagirkerî bikeve Rojavayê Kurdistanê em ê nehêlin ku dagirkerî li hemû dinyayê jî çav lê ve bibe û ji ber wê jî em dibêjin bijî berxwedana Kubanê bijî berxwedana Yepegê bijî berxwedana Yepejê û şehîd namirin şehîd namirin şehîd namirin Ay bakayım.